hezkirina we heta Îmralî em Rêber Apo pîroz dikin û silav dikin. Her wiha hemî jinên tekoşer yê ku li qada azadiyê û jinên kedkar tekoşîn dikin ji bo sekneke dîrokî, ji bo sekneke bi rûmet em wan jî silav dikin çunkî li hember dagirkeriya Tirk, li hember hemî cureyên şidetê û kimyasalê tekoşîna xwe didin meşandin. Em wan jî bi germahiya dilê we em wan pîroz dikin. Her wiha hemî jinên Sûriyê û bi taybet jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî ê ku şoreşa xwe li dar xistine, her roj li qadan e û dengê azadiyê bilind dikin. Em we jî pîroz dikin û em dibêjin wî bi xêr hatine. Bi şîara Jin Jiyan Azadî ber ve şoreşa jin. Ev slogan ya ku îro li Rojhilatê Kurdistanê şoreşeke tê derxistin. Cara yek di dinyayê de li ser sloganekî hemî pêkhate, hemî beşên civakê, jin, zilam, ciwan li ser vê şîarê tepişîna xwe bilind dikin. Her wiha bi germahiya dilê we jî em ji vir heta Rojhilatê Kurdistanê û Îranê em şoreşa jin li û derê pîroz dikin.